Radyoyê Dencî Gel e. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel Dembaş guhdarên hêja îro sisiyê Mijdarê 2024 an roja Yekşemê li Brukselê saet 10 li Amedê saet 12 em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin. Dem dema azadiya Rêber Apo ye. Yekitî xwe xurt bikin. Hemû parçe bira yek bin. Va heqê me ye û firsendeke jî li pêşiya me ye. Û partiyê Kurd jî hûn bi xwe pir in, bi xwe bawer bin, bi israr bin, îmana we heye, keda we heye heta dawiyê şixulandin bidin. Eger me Kurda xwe bi yek kira, bakur bajûr me bi hev da, me ji Iraqê jî pir tişt qezenç bikira, me ji Îranê jî pir tişt qezenç bikira. Hink bi dostayî, hink bi îtîfaq û hink jî bi zora xwe me ji Tirkiyê me bi tir hink tişt qezenç bikirana. KJK ji bo dayika Plaza de Mayo Mirta Bravalla peyama sersaxiyê da. Dayika Aştiyê Arjantînî Mirta Acuna de Pravalla bi temenê xwe yê 99 salî de duh jiyana xwe ji dest da. KJK têkildarê mijarê de peyameke weşand. Peyama KJK'ê bi vî rengî ye. Me duh bi xemgîniyeke kûr agahî girt ku Marta Acuna de Pravalla yek ji damezrînerên dayikên Plaza de Mayo çûye ser derovaniya xwe. Em weke tevgera jinên Kurd KJK di kesayeta berxwedêr ya Mêrta Acuna Drabravala de ji dayikên Plaza de Mayo sersaxiyê dixwazin. Rêzdar Mêrta Acuna de Pravalla di destaniya xwe bi gelê Kurdistanê re dostaniya xwe bi gelê Kurdistanê re bi taybetî ji bo dayikên Şemiyê re domand. Ew bû bîr, bawerî û wêrekiya xwe Bi bû remza tekoşînê. We îsbat kir ku mezinbûn we îsbat kir ku mezinbûn û pîrozbûn pîrozbûna herî mezin ya tekonişînê ji bo edaletê. Em em ê we di tekoşîna xwe de bidin jiyandin. Ala we ya berxwedanê di destê me de ye. Em ê bi bilindkirina laçika xwe ya spî re doza edaletê Teqez ser bixin. Şêniyên Wanê, Rê û muxetebê çareseriyê diyar e. Şêniyên Wanê ji bo danûstandinên û diyalogên çareseriya pirsgirêka Kurd îşaret bi meclisê kirin û gotin ku muxeteb jî Rêber Apo ye. Mehmet Sevinç ku li Wanê karê û barê kuafiriyê dike, Bal kişande li ser êrîşên li ser Rojava yên ku piştî daxuyaniya Serokê Giştî yê MHP Devlet Bahçelî hatin kirin û wiha got, Eger mebesta we ne aştî bi, bi bi gotinên derew civakê nexapînin. Eger mebest aştî bi, êrîşên li ser Iraqê û Rojava tên Çi wateyê? Zehmet e ku mirov vê yekê fêm bike. Huseyn Akdag jî ku li Wanê xwaringehekê dixebitîne wiha axivî, Ji bo ji bo ev şerê 50 salan lê li Tirkiye bi aştiyê bi encam bibe divê bi muxatabê wê re hevdîtin bê kirin. Baş e muxatab kî ye? Muxatab diyar e. Muxatab Rêber Apo ye. Axaftina Rêber Apo û rakirina tecrîdê wê bibe gaveke gelekî mezin. Şêniyê bi navê Zekî Uruk jî wiha dibêje, Ez bang li rayedaran dikim bila bila ruhên ku li Bala rûnên û li ser vê pirsgirêkê biaxivin. Muxatabê çareseriyê Rêber Apo ye. Eger ku hûn çareseriyê nekin wê sibe pirsgirêk mezin bibe. TCŞ ji Swîsreyê banga beşdarbûna meşa Kolnê kir. Endamên Tevgera Ciwanên Şoreşger, TCŞ, ên li bajarê Luzernê yê Swîsreyê bangawaziyê ji bo mîtînga mezin a Kolnê kirin. Endama TCŞ Rûnda Bat wiha got, Em dizanin ku di van rojên. ku tecrîd bi giranî didûmin de herî zêde nêzî rêber rêbertiyê ne. Ji ber vê yekê jî em ê di 16 Mijdarê de ji bo azadiya rêbertiyê li Kolnê bimeşin. Em hemû hevalên xwe vedixwînin vê meşê û tekoşînê mezin bikin. Bang bi dirûşmeya Bijî Serok Apo, Bê Serok Jiyan Nabe û Jin Jiyan Azadî bi dawî bû. Roja Kobanê ya Cîhanê li Amsterdamê hate pîrozkirin. Li paytexta Amsterdamê bi pêşengiya ciwanên Kurd ên Holandayê Roja Kobanê ya Cîhanî hate pîrozkirin. Li paytexta Holanda Amsterdamê bi pêşengiya Meclisa Ciwanan bi boneya yekê Mijdarê Roja Kobanê ya Cîhanê mîtîng hate lidarxistin. Di mîtîngê de êrîşên dewleta Tirk a faşîst ên li ser Rojava hatin şermezarkirin, peyamên yekîtiyê hatin dayîn. Pîrozbahî bi tilîlî û dirûşmeyan dewam kir û bi banga beşdarbûna meşa 16 Mijdarê ya li bajarê Koln ê Almanyayê bi dawî bû. Ciwan li Stuttgartê meşiyan, ji Rêber Apo re azadî. Li bajarê Stuttgartê yê Almanyayê bi pêşengiya endamên Tevgera Ciwanên Şoreşger û Tekoşin ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo meşeke bi heybet hate lidarxistin çalakî bi deqeyeke rêzgirtinê dest pê kir û bi daxuyaniyên endamê TCŞ Çavşîn Hezex dewam kir. Çavşîn Hezex diyar kir ku ew ê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo tekoşîna xwe bidomînin û got, Weke endamên ciwanên şoreşger em ê şopdariya riya şehîdên xwe bin. Em ê bi ruhê şehîd Asya Elî û şehîd Rojgar Hêlîn heta dawiyê tekoşîna xwe bidomînin. Her roj êrîşê nirxên me dikin. Riya me, riya ku her tim Rêber Apo nîşanî me dide, Çavşîn Hezex di dawiya axaftina xwe de banga tevlîbûna mîtînga 16 Mijdarê ya li bajarê Koln ê Almanyayê bê lidarxistin kir. Çalakî bi gerandina govendê bi dawî bû. Li Normandiyeyê civîna gel, Eger tecrîd dewam bike wê berxwedan jî dewam bike. Li herêma Normandiyê ya Fransayê têkildarî hevdîtina ku bi Rêber Apo re hate kirin, tecrîda li Îmraliyê civîneke gel hate lidarxistin. Siyasetmadar Mustafa Sarikaya û endamê Dîwana KCDK'ê Murad Ceylan weke axaftvan tevlî civînê bûn. Mustafa Sarikaya sîstema qirkirin û îşkenceyê ya li Îmraliyê û tekoşîna li hemberî vê yekê nirxand û got, Tecrîda li ser Rêber Apo dewam dike. Eger tecrîd dewam bike, berxwedan jî wê dewam bike. Divê em vê yekê baş bizanibin. Weke civakê divê em ji her demî bêhtir ji bo azadiya Rêber Apo bixebitin. Endamê Dîwana KCDK-E Murad Ceylan vî tiştî anî ziman. Riya pêkanîna azadiya Rêber Apo birêxistinbûyînê dibe, birêxistinê pêngava azadî dibe. Di civînê de ji bo meşa mezin a 16 Mijdarê de li bajarê Koln ku bê lidarxistin banga tevlîbûnê hate kirin. Civîn bi dirûşmeya Bê Serok Jiyan Nabe Bijî Serok Apo bi dawî bû. Qesede gel e û gel jî qesede ye. Endamê Fermandariya Qesedê Luqman Xelîl têkildarî êrîşên dewleta Tirk a dagirker de axivî. Luqman Xelîl di axaftina xwe de wiha dibêje, Dewleta Tirk a dagirker dixwaze Rêveberiya Xweser a Rojava û statoya Bakurê Kurdistanê tune bike, Başûrê Kurdistanê tune bike. Bi gava duyemîn jî her du parçeyên Kurdistanê dagir bike. Em weke Qesede li dijî êrîşên dewleta Tirk yên dagirker ber xwe didin. Bi hezaran zarok û jinên Kurd li ber çavên cîhanê têne şehîdkirin, bînasaziyên civakî têne tunekirin. Xelîl dibêje, Civaka me û gelên me bi axa xwe ve girêdayî ye û li hemberî hemû tundiyan bi rihê şoreşgeriyane xwe birêxistin kiriye û her wiha wiha axaftina xwe bi dawî kir, Em jî weke zarokên Rojavayê Kurdistanê. Qesedê ji bo parastina gelê xwe em ê têbikoşin. Kiryarên ku dewleta Tirk dike li dervî zagonan e û terorî ne. Gelê Bakurê û Rojhilatê Sûriye û hêzên gel Qesede êrîşên û hêzên gel Qesede êrîşên ku li herêma me têne kirin û li gelê me têne kirin wana dikin armanc bi awayekî em tu carî qebûl nakin. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk Rêveberiya Xweseriya Demokratîk di derbarê hatina koçberan de daxuyanî da. Li ser navê Li ser navê Rêveberiya Xweser Şêxmûs Ehmed vê daxuyaniyê xwend. Ehmed bi bîr xist ku Rêveberiya Xweser ji bo kesên xizmetên wan hene û mala malayên xwe jî navend û kampên û li kampan jî bi cih kirine û got, Zêdetirî 50 malbat li kampa Ednaniyê û Mehmûdiyê ya kantona Reqqayê hatine bicihkirin hene. Ji roja yekemîn a Rêveberiya Xweser ji koçber û penaberan re kon, xwarin, xebatên tenduristiyê, betanî, pêdiviyên din peyda peyda dike. Mixabin rêxistinên alîkariyê ji bo koçberan tu alîkarî nakin. Şêxmûs Ehmed bang li hêzên navneteweyî û rêxistinên mirovî yên Neteweyên Yekbûyî û Yekîtiya Ewropayê jî kir ku li hemberî êrîşên dewleta Tirk helwesteke cidî nîşan bidin û got, Pêwîstiya herêmê bi alîkarî û parastina navneteweyî heye. Divê hêzên navneteweyî deriyê Tilkoçer li ber derbasbûna alîkariya mirovî vekin da ku ev alîkarî bigihêje herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Belê, Esenyurtê bertek nîşanî qeyûm da. Bê hiqûqî û bê edaletî tê kirin. Şêniyên navçeya Esenyurtê ku bertek nîşanî tayînkirina qeyûm li şaredariya Esenyurtê dan, diyar kirin ku divê gel li dijî qeyûm bêtir li ber xwe bide. Elî Emîrel diyar kir ku Gelê Esenyurtê berteka xwe bi çûna mîtînga li dijî qeyûm nîşan daye û got, Em bang em heta dawiyê bi Ehmed Ozer re ne. Ez muameleya ku ji aliyê polîsan ve li me tê nekirin bi tundî şermezar dikim. Ez ji bo vîna xwe çûme mîtîngê lê lê tu tişt nema ku polîsan neanîne serê me. Yaqûb Mandos jî dibêje, Li meydana Esenyurtê Tu ji kê bipirsî heya ber devê belê tu ji kê bipirsî heya ber devê heya her kesî jî tije bûye her wiha yên desthilatdar çi dixwazin digirin kê dixwazin îşkence dikin kê dixwazin dixin zindanê ger Pêşengiya gel bê kirin dikarin gelek tiştan bikin. Li Wanê gelek gel gelek hewldan dan lê nikarîbûm bi dest bixin ji ber ku gelê Wanê berxwedaneke mezin nîşanî desthilatdaran da. Ew berxwedêr bûn. Ew berxwedêr bû şaredariya xwe bi dest xist. Îbrahîm Ozgokçe anî ziman ku ew bi Ozer re ne û neheqiya li wî hatiye kirin û hemû gelê Esenyurtê hatiye kirin qebûl nakin. Akif Yilmaz diyar kir ku qeyûm neheqî û bêhiqûqî û bêedaletiyê ye û got, Em weke gelê Esenyurtê vê bêhiqûqiyê û bêedaletê qebûl nakin û a ku li Ozer tê kirin jî kiryarên ku li Ozer hatine kirin em qebûl nakin. Belê guhdarên jem hatin daye bultena xwe heta bultena saet 12 em ê dîsa bi hev re bin bimînin di xweşiyê de dem baş. Rabe, xortê Kurdan rabe, rabe, zû ji xew şiyar be, rabe, xortê Kurdan rabe, rabe, zû ji xew şiyar be, xew ji me re nabe, paldan xwe rabe.